Muhammed Mustafa aleyhi salat ve selam Pêxemberê me dumahiya emrê xwe Hüccetul Veda da heca xatirxastinê ewil nasihet tewcihî zalama kirî çi got gelî bisulmana gotê ela westewsu bin nisai xeyran gelî zalama gel vajinka da qedir bin. Rêzê lê bigirin, qîmetê bidenê, vajinka neşkênin. Rehmê vajinka da bene xalê gelî gelî zalama. Ez wasiyetê li hewa dikem gel jinka da bi rehm bin. Dilê vajinka neşkênin. Ev jinke Xwedê Teala yê çêkirîn da bibine hevalê jiyanê ku dû. Hişyar bin gelî zalama ev jinke mesuletin stayê hewe da. Îttequllahe fîn nîsa, Teqwa Xwedê Teala bikin derheqê va jinka de. Boçî? Feinnekum exeztumuhunne bi emanillah. Subhanallah gelê musulmanan. Ev jine emanetê Xwedê Teala ne stayê hewe de li def hewe gelî zalama. Eger dünyaya da insanek emanetekê dibayîn de def me, hemî şanê xwe em dê mezêxîn bes emanetê parêzin û teslîm kein. Îca pa eger emanetê Rabbil Alemîn def me bît. Gelî zalama jin emanetê Xwedê Teala ne li def hewa parêzin. Rehmê vê da ben û sinûrê Xwedê Teala derbas neken beramberî va jinka. Westehlaltum furucehunne bi kelimetillah. Bizanin ev jine bi kelimê Xwedê Teala bo hewayet helal bûyn. Qedr û qîmetê bidene va jinka.